Li taxa Cirnikê ya ku dikeve bakur û rojhilatî bajarê Qamişlo, xelkên wê taxê zêwek li dar xistin. Li gorî hin kesên temenmezin ev çalakî yek ji dab û nerîtên Kurdan a ku di salên kêmbûna baranê de li piraniya gundên deverê zêw têne lidarxistin. Lê ev zêwçê dibên adeten adet teqalîdê ka şabê Kurd him zarok bûn heta weke niha îro weke îro jî wexta ku baran neda çûne talana zêwçê dikirin şêx dihat çûne nav dixlan mêj dikirin cemahîr yanî zarok ava pîrek ava tev diçûn nav dixla wana mêj dikirin ji bo Xwedê Teala xêrekê bidê baranê bidê ji bo hîwê ji bo zaroka ji bo wî wî me tev dianî. Amadekariyên zêwê berî rojekê têne kirin. Kesekî navdar di taxê de mal bi mal digere û ji kebaniyên malan re dibêje ku sibe zêw heye da ku her malek li gorî karînên xwe cûreyekî xwarinê amade bike. Li meydaneke vala yan jî li ser goristana wê deverê hemû cûreyên xwarinên têne danîn û zarok û kesên beşdar xwarinê dixwin û daxwaza baranê ji xwe dan dikin. Rehma îsal kêm bû. Ev çend sal ev çend sal bû baş ev çend sal e dîsa weke berî vegerê. Baran kêm bû em jî vê herê gerihan me got heçî tişta ji hewa werê û vê sehê deynê û tişta ji alemê hat. Yê çêkirî û çêkirin û zarok hat îro xwarin belkî Xwedê rehmekî li me kir. Di dîroka Kurdan ya kevnar de hatiye gotin ku di salên nebarîna baranê de xelkên gundan li talanê hev dixistin Wek birina pez û dewarê gundiyan. Sebaretî vexwendina zarokan bi taybetî ji bo zêwê, welatiyekî taxê dibêje ku zarok bê guneh in û hêvî heye ku Xwedanê mezin duayê wan qebûl bike û baranê bibarîne. Dilêvan Çeto, Kurdistan 24, Qamişlo.